Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 37. Muellîf, nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Hatîb. El Faslul Îşrûn fi Sebrî. Beşa bîstê derheqê sebrê de ye. Qale Elîyun, Inne sebre minel umûrî bimenzîletir re'sî minel cesed. Îzâ fareqer re'sul cesede fesudel cesed ve îzâ fareqes sebru el umûre fesudetil umûr. Îmam Elî gotiye, Girîngiya sebrê di kara de, girîngiya ehemiyeta sebrê di îşa de wekî girîngiya serî di bedenê de ye. Yanî ehemiyeta serî li bedena însanî de çiqo mezin e, ehemiyeta girîngiya sebrê jî di îşa de, di kara de welî mezin û muhîm e. Dema serî ji bedenê bê jêkirin, Însan dimire û belav dibe. Wextê sebir ji îşa bê qetandin qetandin îş jî bi rê naçin û xerab dibin. Çawa wextê ku serê însana jê hatiye ji bedena wî hatiye jêkirin ew wicûd ew beden yê bilav bî yê mir yê bilav bî. Wextê ku sebir jî ji îşekê hat standin û ji îşekê hat qetandin, ew îş bi rê naçe, yê fesidî, yê xirabî. Weqale Ekthemu bnu Seyfiyyin, Men sebere zafira. Eksemê kurê Seyfî gotiye, Kî sebrê bike yê serdest bibe. Weqîle, En-nesru me'es-sebrî wel-ferecu me'el-kerbî wel-yusru me'el-usrî. Hatiye gotin, Zafer digel sebrê ye. Zafer digel sebrê ye, xelasî digel meşeqetê ye, firehî digel tengiyê ye. Yanî piştî tengê firehî ye, piştî meşeqetê xelasî ye, piştî sebrê zafer e. Weqale eş-şa'iru, Benallahu lil-exyari beyten semâuhu humûmun we ehzânun we hîtânuhu'd-durru we edxelehum fîhî we exleqe bâbehu we qâle lehum mîftâhu bâbikumus-sebru. Hûzaneke gotiye, Xwedê ji qenca re hepsek wiha çêkiriye ku banê wê ji derd û keser, ew heps, ew hepsa ku qenc Xwedê êxistîn tê de, banê wê hepsê ji derd û keser, dîwarên wê ji musîbetan, dîwarên wê jî ji musîbetan e. Xweda ew kirine tê de û derî jî li ber wa girtiye. Ew ê xistine li wê hepsê de, wê zîndanê de, deriyê wê zîndanê zîndanê jî li ber însanên qenc dadaye, ji wan re wiha gotiye, Mifta deriyê we sebr e. Mifta xilasiya hewe ji vê zîndanê sebr e. Wextê hûn sebrê bikî, hûn ê ji zîndanê û ji siqintiyê û tengahiyê xilas bibî. Weqale Elî bnu Ebî Talîbin, Îsbir qelîlen feba'del usrî teysîru we kullu emrin lehu weqtun we tedbîru we lilmuheymînî fî halatîna nazarun we fewqe tedbîrîna lîllahî tedbîru. Elîyê kure Ebî Talib got, Bêhneke sebir ke, bêhneke sebir ke piştî tengiyê firehî ye. Ji bo her karekê re wext û mîadik heye. Ji bo her karekê, her îşek, îşekê re wextêk û mîadik heye. Xwedê her çavdêrê li ser Xwedê her çavdêr e li ser hal û karê me. Xwedê her wextê nazir e, çavdêr e li ser hal û karê me. Ji wî re tedbîrek heye, hêj berî tedbîra me. Tedbîrek ya Xwedê heye, ew ji beriya tedbîra me ye. Îradeyek ya Xwedê heye, divê ew îrade bê cê, lazim e heta ew îrade bê cê mirov sebrê bike. Weqale axeru. Isbir qelîlen we kun lillah we kun billahi mu'tasima we la tu'acil fe innel ecze bil uceli. Es-sebru mithlu ismihi fi kulli naibetin lakin ewaqibuhu ehla minel eseli. Yekê dî gotiye, Bêhnekê sebrê bike û bi xwe bi Xwedê bi bi Xwedê tebata xwe bîne. Tebata xwe bi Xwedê bîne, bêhna xwe bi Xwedê fireh bike. Lezûkiyê neke, astenga serketinê lezûkî ye. Astenga serketinê lezûkî ye, mirov lezûkê be, lezûkê bike, ew Ketiye astengê û ew ji wê astengê xilas nabe, nakî hedefa xwe. Di her musîbetê de sebir tehl e weke ziraf. Di her musîbetê de tehl sebir tehl e weke ziraf, lê dawiya wê pir şîrîn e weke hingiv. Weqale geyruhu, Isbir îza ma şi'te iklîlel hena, febigeyri husnis sabri len tetekellela, feîza kerîhtes sabra fe'lem ennema te'ba we tekrehu en tekûne mukellela. Yekê dî gotiye, Heger te taca serfiraziyê bivê, heke te taca serfiraziyê bivê, sebrê bike. Bê tebatî tu cara tu tacdar nabî. Heta tu sebrê nekî, tebatê nekî, tu cara tu tacdar nabî. Nabî xweyê tacê, tu nabî sultan, tu nabî serdest. Heger tu ji sebrê hez nekî, baş bizane ku tu hez ji serfirazî û tacdariyê nakî. Eger tu hez ji sebrê nekî, bizanbe ku mana vê çi ye? Mana vê ev e ku tu hez Serfiraziya xwe û tajdariya xwe nakî. Weqale axeru, Idfa' bi sabrike hadîsel eyyamî we terecce lutfel wahidil ellamî, la tey'esenne we în tedayeqe kerbuha we remake reybu surûfiha bisihamî. Felehu teala beyne zalike furcetun texfa alel ebsari wel ewhami, kem min neciyyin beyne etrafil qena we ferîsetin selimet mined dirgami. Yekê din gotiye, Hedîsên dewranê ji xwe vegerîne bi sebra xwe. Hedîsên dewranê ji xwe vegerîne Bi sebra xwe, bi vê hîvîdariya lutfê wî, lutfê wî yê yegane û zana bike. Bi sebrê hîvîdariya lutfê wî, yanî ew Xwedayê ku yegane û zana, zana ye, hêviya lutfa wî bike, bi sebrê. Kul û keserên dinê nefsa te de, nefsa te bigirin û Tîrên felekê wek taviyê baranê bibarin jî, wek taviyê baranê bibarin jî, digel wan tima deriyê xelasiya wî heye. Deriyê xelasiya Xwedê, ew deriyê xelasiyê ku Xwedê vekirî heye. Lê veşartiye li ber çav û xeyala. Ew derî veşartiye li ber çav û xeyala. Gelek kes hene xelas bûyîn ji nav rimên wek diristana, weke ormana, Gelek kes hene û xelas bûyîn ji nav rimhên rim ew rimên herbê weke daristana, gelek xezal hene birîndar filitîn ji nav pençeyên şêra. Bila ev behsa me li vê dê xilas be, vîdyoya me dirîj bî lê belê behsa me xilas nebî, Xwedê hez ke ev vîdyo pêşiya me em ê qeysê mayî xilas bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.